Wêne ser û çavên kalo tozgirtî bûn. Diyar bû ji rêyeka dirêj û dûr hatiye. Qermîçokên rûyê wî û piştexûz diyar dikir kalo dijî bo welatên jînê gelek zorî kişandiye. Kalo li dora xwe dinerî û lê gelek mirovan dirawistiya. Li pirsa bersiva xwe digeriya. Xuya bû ne ji bajêr e û kesî nas nake. Piştî gelek pirsan bersiva xwe windan dît. Pêşberî Wêne xanê rawistiya û xwe ji camê nêzîk kir û çavên westiyayî vekirin. Li wêneyekî digeriya, diyar bû wêneyê xwe dît. Lêva kalo lerizî rondik di çavên wî de dileyîstin. Di hundir de wênegir li kalo temaşe dikir. Bi kalo vegiha jê re got: Derbas bi apo, fermo rûne, daxwaza te çi ye apê min, tu dikarî ji me re bîjî. Kela rondikê rê neda apê westiyayî da bi peyvê. Tiliya xwe bi wênekî vekir. Wêne wêneyê mêrxasekî bû şaşik li ser seraye û rextên fîşekan sînga wî dixemilandin û avira çavê wî dagirtî mêraniya kevnare bû. Wênegir dest avêt wêneyê reş û spî û da dest kalo. Kalo ramûsand û da ber sînga xwe û rondik dihatin û dihatin. Qermîçokên rûyê wî şil bûn û keseran sînga wî dihejand. Wênegir li ber dilê wî de çû û ew hêdî kir, jê pirsî: Tu vî mêrxasî nas dikî? Bi peyvên tevlî rondik kalo lê vegerand: Ev mêrxasê min e, gurê min ê yekemîn bû çûye şoreşê. Ji me ji ve saloxên wî ji me re nehatine. Diya wî got: Ji berî herî wêneyek ji xwe re kişandibû û ez li wêneyê wî digeriyam. Da çavê diya wî ya kezebşewitî pê ronî bikim. Wênegir bêdeng li kalo guhdar dikir û berdiket û bi serê xwe jê re digot erê. Kalo xatir xwest û wêneyê şervan da ber dilê xwe û hêdî hêdî rondikên xwe paqij dikirin. Dirê de çû û bajar da şûn xwe ve, da diyariya diya şervan bigihînê destan.